Belê bînerên me rewşa welatiyên Kurd yên li Til Erran û Til Hasil ku her du jî li başûr rojhilatê Helebê dikevin ev bajarok ku wekî hûn jî dizanin di dema destpêkirina şoreşa Sûriyê de em dikarin bêjin serhildana gelî ya li dijî rejîma Be'sê û heta nîvê kêliyê em dikarinekî behsê bikin her du bajarok Til Hasil û Til Erran jî dikevin başûr rojhilatî bajarê Helebê. Her du bajarok jî niştecihên xwe bi giştî Kurd in. Di sala 2006 an de li gorî serjimêriyên ku hate kirin nêzî 10,000 kes li we her du bajarokan dimînin. Baş e piştî vê gavê çi bû û piştî ku ew serhildana gel dest pê kir û şoreşa Bakurrojhilatê Sûriyê dest pê kir, taybetî jî em dikarin werin hinekî behsa 2013 an bikin bînerên me. Di sala 2013 an de wekî hûn dizanin komên çete û gelek komên îstixbarata dewleta Tirkiyê derbasî Sûriyê bi giştî bûn. Em dikarin bêjin gelek bajaran bûn û xwestin ku gelek bajaran bikin bin dagirkeriya xwe. Di komên çete û yên îstixbarata Tirkiyê ku bi alîkariya rejîma Be'sê ya berê ku hate hilweşandin, derbasî wan her du bajarokan bûn. Li wê derê komkojî pêk anîn. 27 meha heft 2013 an komkojî li bajarokan pêk anîn. Di wê komkojiyê de 50 kes hatibûn kuştin û her wiha 350 jî birîndar bûbûn hatibûn revandin. Lê hêlekê din jî bînerên me ev komên çete yên halê hazir di rewşa her du bajarokan bi çi rengî em dikarin vê bibêjin piştî ku rejîma Be'sê hate hilweşandin, rejîma berê hate hilweşandin bi hatina hikûmeta Sûriyê ya veguhêz re niha rewşa her du bajarokan bi çi rengî ye. Komên çete û her wiha yên girêdayî hikûmeta Sûriyê ya veguhêz dem bi dem dixwazin derbas bibin yanî wekî Pêşbirkekê di nava wan de, aloziyekî di nava navbera her du aliyan de heye. Carna jê komên çete derbasî her du bajarokan dibin û carna jî bi aloziya di navbera wan de û şerê di navbera wan, pevçûnê di navbera wan de jî yên alîgirên hikûmeta Sûriyê yan derbasî van her du bajarokan dibin. Rewşa her du bajarokên girêdayî Başûr Rojhilatî Helebê bi vî rengî ye ku piraniya xwe Kurd lê dimînin. Gelek caran Kurdên li wan her du bajarokan rastî binpêkirinên ji aliyê çeteyên girêdayî dewleta Tirkiyê û çeteyên yan jî hêzên hikûmeta berê ya rejîma berê ya Be'sê û heta nêvê gavê jî bi hatina hikûmeta Sûriyê ya veguhêz re jî her du bajarok rastî gelek îşkence tên. Ev bûyera herî dawiyê jî ya ku ew ciwanê han yan jî ew welatiyê han ku hatibû revandin di nava çar rojan de Bê sedem ku tenê bi hincetên stranekî bi piştgiriya Qesedê gotiye û nîşaneya serkeftinê hildaye, di nava çar rojan de rastî îşkenceyeke gelekî giran hatibû. Malbatê ji bo me pêwendî kir ragihand ku ew welatiyê wan di nava çar rojan de gelek binpêkirin lê hatine kirin, gotine hûn Hûn Kurdên xenzîr bi navên bi vî rengî lê kiribûn, gotibûn hin cihê we li vî welatî jî tune ye û ew nîşaneya ku destê xwe pê hildabû ew dest jî pê lê kiribûn, îşkenceyekî gelekî giran rê kiribûn. Bi vî rengî halê gelek Kurdên li herêma giştî Sûriyê taybetî jî wekî hûn dibînin bi hikûmeta Sûriyê ya veguhêz re rastî gelek binpêkirinan tên û ev hikûmeta hin jî hem Kurd jî di nav de û gelek pêkhateyên din de din jî di nav de rastî binpêkirinan tên û halê hazir vê gavê jî tu helwestekî nîşan nade û ji bo Sûriya pêşerojê jî tu gavan nabavêje.